Wekî ku rastî jî şoreş di di nava em bêjin çemberekî ku komployê navnetewî tev de nûka li ser rêxistinê hebûna rêxistinê nû meşhûr dibû, dihate naskirin di nav civakê Kurd de dinyayê de navê hatibû bihîstin ji bo wê tadariyekî pir cidî yûnelimekî pir cidî ser rêxistinê de hate kirin. Li hemberî vênakê tevlîbûnê ciwanê Kurd e ji nav refê gerîla re jî rastî jî bê hidûd bûn. Bi seda şervanê nû li Heftenîn, li Metîna, Garê, Zapê, Takutkê hemî cihê dewrê şervanê nû bû. Ev şerê me û yê îxanetê dema ku dest pê kirî, Heval Bêrîtan bi xwe endamekî ragihandina HPG'ê bûye, wê demê ya ARGK'ê bû. Ji bo wê hişk wekî kompl bûne wekî aslında tahrîkkirina îxanetê ya em bêjin Başûrê Kurdistanê bi riya em bêjin Îngilîza û mala Berzanî bû, ev jî bûne wekî piyonekî ji wê û berê pêşmerga dane ser şervanê nû. Wê xwe feda jî kirin. Îxanet ji em belkî sî 92 dest pê kir ema asil planê îxanetê ku ser tevgera azadî hatine çêkirin em dikarin bêjin ji 91ê de heta ji dema îro bê navber berdewam e. Lê di wê demê de teknîkê dewleta Tirk bi qasî ku hem hewayî hem bejayî ber ser me de wexasî werê nebû. Çima wexasî bê hempa hat? Ji ber ku komploa ew komplo ji wê rojê ve sazkirina wê hate çêkirin, ne ji bo rojekî bû ne ji bo salekî bû. Ji bo heta Kurd hene ew komplo berdewam dike. Îxanet jî pê re pêşengiyê dike îmze kir. Dema ku serokatî hate girtin jî berî her kesî îlankirina serokatî îxanetê erê kir. Dema ku hazirtiyê komplo û yê êrîşê hatine çêkirin jî destpêkê wan pêşengiyê qebûl kir û dema ku li li Çiyayê Azad teyare serbest hatine kirin jî dîsa yê ku erê kirin û yê ku pêşengtiya wê û ku bikaribin jê re alîkarî bikin dîsa wa îmze kir. Naxwe hidûdê tu welata de teyare bê izna we nikare rabê biçê serê. Lê 92 bi qasî dar û berê ku di çiyê de hene teyarê teyarê navnetewî hatine ser çiyê û li hevala dan.